DBP Amed li Amedê ne. Em ji we re dibin ser sera, ser çava û bi xêr hatin. Savunucuları Barış anneleri aramızda. Hoş geldiniz. Türkiye İşçi Partisi. Hîn ku hêvî û têkoşînê geş dikin bi xêr hatin. Îro li hemî cîhanê cejna karkeran e. Li her welatî bi coş û hêviyeke mezin tê pîrozkirin. Bi doza Geziyê xwestin hêviya me bi cezayên giran bitamrînin. Ne AKP û ne sîstema wan ya dadgeriyê nekare bibe asteng li pêşiya têkoşîna rewa ya kedkeran, her wisa têkoşîna azadiya gelan. Beriya min ji zîndanê peyama Serokê berê yê Yeketiya Doktorên Amedê Sorcuk Mêziraklî hate xwendin. Hêvî dikim di gulana sala pêş de ew û hemû hevalên xwe azad bibin û ew li vêrê peyama xwe bide. Em li hember têgehiştina serdest ya ku nexweşxane wekû şerîke û nexweş wekû mişterî û xebatkarên saxlemiyê jî wekû hêsîr û kole dibînin bi yek deng dengê xwe bilind dikîn. Em dibînin ku ew dijminatiya ku li ser gelê Kurd li her deverî xwe nîşan dide. Îroj desthilatdar ji bo ku xizanî neyê berbiçav, ji bo ku ew ciwanên bê kar in neyê berbiçav, ji bo ku dev ji qesra xwe bernede dîsa dest bi polîtîkayên şer kiriye. Em dibînin di bi taybetî rojên dawî de bi hevkariya pdk, akp çawa êrişê gelê Kurd dike? Akp çawa dîsa polîtîkayên şer dixe meriyetê? Em dijminatiya akp û MHP baş dizanin. Yên ku dibêjin em operasyon dikin di esasê xwe de dixwazin qirkirina Kurdan pêk bînin. Di esasê xwe de dixwazin Başûr jî dagir bikin. Di esasê xwe de êrişê Kurdan dikin, ne tenê Kurdê Bakur, ne tenê Kurdê Başûr. Êrişê Kurdên Başûr jî dikin. Lê em ji vir careke din vî tiştî dibêjin. Akp û MHP desthilatdarê ku desthilatdariya xwe li ser xwîna Kurdan ava dike. Bila tu hêzên Kurd nebin aletê van polîtîkayên xwînxwarên Kurdan. Îroj ew şerê ku li Başûr, şerê ku li Bakur, şerê ku li Rojava li dijî Kurdan tê meşandin ne ji bo hêzeke Kurdan e, li ser gelê Kurd tê meşandin. Heger hêzeke Kurdan, partiyeke Kurdan bibe aletê ev polîtîkayên qirêj, Dê gelê Kurd tu carî ew hêzê, tu carî ew partiyê efû neke. Gelê Kurd tu carî xiyanetê efû nake. Em ji vir carekê din wê bangawaziyê dikin ku bila. Û dê gelê Kurd, dê dîrok tu carî ev polîtîkayên PDK'ê qebûl jî neke. Em baş dizanin ku akp û MHP ji gel digire, ji vergiyên gel digire. Dilgita xwe peyama xwe em dişînin Enqerê. Veriyoruz. Hevalno em nasekinin îro. Berî destpêkirinê bi coşekî xurt em.